Niha em ê berê xwe bidin Enqerayê li ser Facebookê mêvanek me hêja heye Husên Eker. Biracan merheba ji te. Wey merheba ser çava ser sera Zekeriya tiro ser xêrê be bernama te lê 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 lê. Aha ti lê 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 lê. Canê min cîgerê min. Oho xweşiko çawa yî? Baştik mala te ava kuro. Ava Ya tu be, Zekeriya tu birako. çiqa delal xuya dikî mal mîrak. Wele tu jî wisa xuya dikî. Tu canê min ya te bîna min fire kir jiyan bû rengo rengo. Wekî dilê te. Slavê germ ji ji Enqerê mala te ava slavê germ ji Enqerê ji stûdyoya te. Bernama te zaf ser xêrê be ku ev bernameka gelekî dûve dirêj e, bernameka gelekî xweş hêvî dikim Him dirêjtir bibe him sala berdewam bike Zekeriya. Mala te ava bi keke min înşallah înşallah te tişt te Em li çi ser xweş ew kê gotiya. ne em li ser nevî çi ye wextê ku ez û te em hevalê hev du nêzîk in. Belê. Ez zana ji te re dibêjim Zekeriya ji min re ecêb te ez ji te re dibêjim Zekio Zekî Zek em behsa wisa dikin ez ji te re bêjim Zek çê dibe xê. Na ne pirsgirêk nîne Husên navê min ji min dirêjtir e. Navê min çi ye dizanî rastîn. Mîr Mehmed Zekeriya û Qeraqaş. Çar heb nav in û ji min dirêjtir e. Wekî Jean Claude Van Damme. Isaac, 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 ay, ay, ay. Isaac, Isaac jî hebû. Futbolvan bû. Yaw ev tek ev teknolojî tişkî çawa ye yaw em Xweş e, tiştekî xweş e. Ku Rehmanî bibe tiştekî xweş e. Ya pir baş e, pir baş e. Heke meriv teknolojiyê baş bi kar bîne gelek tiştekî gelekî xweş e. Wek niha yanî hewqa kîlometre em nava hevdu dûr in lê dirênî em wek ber hevdu ne wek zindî em bi hevdu re diaxivin. Husên, niha Kissinger heye, Kissinger. Kissinger derxistine, mirov bi telefonê mesela ew dike, êyên li hember maç dike wisa bi telefon digire destê xwe mesela tu jî wisa didî virayê xwe ez ew dikim maçî dikim ramûsana min tê Enqera. Haya te jê heye? Wele gawira çekirê ya. Ez teknolojî diçopînim lê ne hewqa ji nêz ve Na yanî. na Kissinger çêkirina tiştê wisa mirov li ser telefonê li ser înternetê hevdu maçî dikin. Allah Allah. Wele ya. Divê wê kevir bibare ser me, kevir, kevir. Ya hêvî dikim bername her tim wisa gelek xweş û germ dewam bike ji ber ku şopîner jî gelek ji bernama te gelek hez dikin. Sabirê min. Xwe jî ez gelek ji bernama te hez dikim ji ber ku civaka medyayê em kurd bi rastî jî em gelek bi kar tînin. Em gelek dişopînin, em ji nêz ve dişopînin, teknolojiyên nû em ji nêz ve dişopînin. Her wiha kîja kurdek tu binêrî ya jî kîja malbateke kurd tu binêrî 100% bi riya înternetê, bi riya teknolojiyê, bi riya ev van bernama 100% bi kar aniye. Heke emir 40 be, 50 be, 60 be, 70 ferq nake yanî. Ji ber ku dinya mezin bû, em ji hev bela bûn, dûr bûn û ev teknolojî me nîzikê hevdû dike. Wek aniha ez û te yanî. Wele rast dibêje Husên. Belê bernameya te çawa dimeş bernameya te hina qala bernameya Bernameya min gelekî baş e. Ez roja şemiyê û yekşemê, roja cumartesî û pazarê Belê. saet nehê sibê bername me dest pê dike. Du saet e. Bername me jî çand û huner e, kevneşopî ye, kurdiwarî ye, keleporî ye. Di nav bernameyê de spor heye, werzîş heye, edebiyat heye, pirtûk hene, fîlmê vîzyon heye. Yanî di nav çand û hunera kurdî û kurdiwarî heye. Serkeftin gelekî xweş e. Hemû tiştê ye. Yanî em jî civaka medyayê bi kar tînin, bi çi awayê em civaka medyayê bi kar tînin? Mesela bi kesên ku xwe bigihîjin me, mesajên xwe, peyamên xwe ji me re bi riya Facebookê, Twitterê, bi riya e-mailê dişînin, bi riya Instagramê dişînin. Em jî wek zindî zindî em bi hevdû re wek bêjin têkiliya me bi hevdû re çêdibe bi şopîner re, bi bîner re yanî. Hüseynko. Hüseynikten. Hüseynko. Aha. Hezir. Ka navê bernameya xwe jî bêje bila temaşevanên me jî bizanibin belkî yê ku nizanin jî bila temaşe bikin ha. Navê bernama min ji xwe wek navê xwe dawiya heftiyê ye, dawiya heftiyê dertê, roja şemî, yekşemê dertê. Aho zamanê min bikişîn ha. Ser ekranên malbata we, ser ekranên TRT Kurdiyê dertê. Yanî kesê ku bixwazin çanda hunera kurdî, kurdiwarî di nav hunerê de kesekî bixwaze tiştekî bibîne. Piştê bernama te dikare bernama me ji temaşe bike. Husên can, ji te re serkeftin dixwazim û te bernameya me germ kir, rengo rengo kir, mala te ava bi, ez te ji vir heya Enqereyê maç dikim. Bêyî Kissinger a. Ji dil te maçî dikim, ne ji Kissingerê. Ji dil, dil. Gelek spas, mala te ava. Avatir birê min. Kissingerê ya jî bê Kissingerê ez jî te maçî dikim û serkeftin û qewet be ji we re, şopînerê te re, ji bernameya te re jî hêvî dikim her serkeftî be û her bi rê ve biçe înşallah. Mala te ava bi xatirê te Huseyîn can, gule gule, goodbye, xatirê to oxir bo.